Evdalê Zênîkê wekî Homerê sê Kurdan tên nasîn, di derbarê jiyana wî de agahiyên sedî sed rast nînin. Nivîskar Ahmed Aras li ser jiyana wî pirtûkek nivîsiye ku ev pirtûk hevpeyvîna bi neviya Evdal re jî dihewîne. Di destpêka 1800 de li gundê Cemalwêrdiya girêdayî Dutax ku niha girêdayî Agiriyê ye ji dayîk bûye û di sala 1913 de li gundê Qanciyan a Qereya Ziyê jiyana xwe ji dest daye. Evdal temenekê pir dirêj jiyaye. Gorî neviyê wî Emerê Zênîkê Evdal 110 salî zêdetir jiyaye û li seranser Kurdistanê geriyaye. Evdal çûye Xozana Edenê, Dêrsimê, Diyarbekirê, Nexşîwanê, Malazgirê, Elazığ û Îranê. Dengbêjê Sirmelî Mehmed Paşa bavê Temmo Pisporê Qulingan Siyarê Kûvî ji navê Evdalin. Evdalê Zênîkê di stran û destanên xwe de pir behsa Qulingan, Temmo, Gulê, Korbûn, Xizanî, Kalbûn, Bêbextî her wekî din dike. Bavê wî di zarokatiyê de miriye. Evdal bi navê dîya xwe Zeynî an jî Zênîkê tên naskirin. Heger mirov ne dîrokzan be û bi tenê ji destanên wî rê çe bajo, mirov jiyana Evdal wiha ava dike. Evdal lawê Zênîkê ye. Dîya wî ev di nav Xizaniyê de mezin kiriye. Evdal zarokek taybet bûye. Bala xwe daye neheqî, welatperestî û dewlemendiya civakê. Gihiştinên xwe kiriye stran, dilê wî ketiye dengbêjê Gulê. Gulê di dîwana Sirmelî Mehmed Paşa de eslê xwe fileh an jî nemisliman bûye. Evdal di civata naxa û began de dengbêjiyê dike. Piştre çavên wî kor dibe û êdî êdî ji civatên dewlemendan tên derkirin. Tamoyê lawê wî Jine Gulê ye. Evdal ev zar kêlekarê de dîtiye ku ev biriye malê xwe. Di straneke xwe de dibêje wî Temmo di deristanekê de dîtiye û ji xwe re xwedî kiriye. Temmo dibe strana Evdal. Temmo pê destê bavê xwe digire û li pêy koç û geriyan digerîne. Bijîşkekî Îranê çavên wî sax û derman dike. Lê mixabin Evdalê dî kale, bila mirin hebûya, kalbûn tune bûya. Evdal li hezaran stranên dengbêjiyê diafirîne. Mixabin pirraniya wan êdî nayên bihîstin. Celadet Alî Bedirxan dixwaze strana Evdal tomar bike. Ji dengbêjê navdar Ehmedê Fermanê Kîkî alîkarî dixwaze lê pir bi ser nakeve. Evdal bi dengbêjên hemdemî wekî jina xwe Gulê, Sêwî Silo, Şêx Silo her wekî din re dikeve pêşbirkan. Carekê li rawestan 3 roj 3 şevan dome û pêşbirk û Evdal bi ser dikeve. Evdal kê dibe bila bibe mamosteyê dengbêjiyê ye. Mehmed Uzun bi navê Rojek ji rojên Evdalê Zênîkê pirtûkek li ser Evdal nivîsiye. Evdal kilama Xozan û Dêrsimê zef hez kiriye. Wexta ku Evdal ber sekeretara mirindê bûye kurên xwe re dibêje ku ger wan her du kilamên min tu carî bîr nekin.